Hindek caran ba û bahozên dijwar li cihên germ rî didin. Darûbarê wan cihan wekî dara xurmayê li gel siqayê wan deveran xwe digirin. Xwar dibin lê naşkên. Li konferansekê de ku ji aliyê Wezareta Pêşveçûn û Lêkolînên Wizeyê ve hatibû rêkxistin, lêkolerên Zankoa Virginia diyar kirin ku şêweyekî nû bo guhertina boriyên roterê hene û bergiriya û daran wê beramberî bay 10 caran bihêztir be ji ya herê bihêz li Amerîka. Me divêt em 50 megawatt sap hêztir çêkeyn ku dê ji Birca Eiffel mezintir be. Ev jî dê destkeftekê gelek baş be ji bo Amerîka û dê kêmtir enerjiyê me zêxîd. Turbaynên ededî yên bay roterên wan li aliyê pêşiyê ne, her çende gelek qayîm û bihêz in dema bayê bihêz têt û perrên wan yên dirêj bi ser bircê dikevin. Lêkoler dibêjin îhtîmal heye em bikarin turbaynên siviktir lê muhkimtir çêbikin. Eger perrên wan li aliyê pişt bircê ve bin, bayê bihêz dê wan bi her du aliyan ve xwar bike, bi taybetî li ser deryayê. Ji bo vê yekê jî pêwîst e em bi temamî şêwazî biguherîn. Divêt perrên wan ber û va jî santa bay çêkin wekî van da ku bi vî alî ve berba bibin. Ew per dikarin siviktir û parçe parçeyî jî bêne çêkirin ku asantir e ji bo veguhastinê û siwarkirinê. Ev e dê ji bingehê hête guherîn li gor awayê çêkirina peran, da bikarin bi hemî dirêjahiya xwe li gel bay bizivirin. Piştî ceribandinên dûr û dirêj bi komputerê, niha pispor wê modelek nû ku 40 metran dirêj e çêdikin û wê vê havînê li Navenda Neteweyî ya Teknolojiya Bay li wîlayeta Colorado bête ceribandin. Ev projeya bi harîkariya Zankoya Colorado, Zankoya Illinois, Zankoya Texas û Xwendingeha Colorado ya taybet bi kanzaya hatiye rêvebirin.